Rêkxirawa Neteweyên Yekgirtî daxwazê ji hikûmeta Tirkiya diket rêzê li serweriya axa Iraqê bigirît. Peyvdarê Rêkxirawa Neteweyên Yekgirtî radigihînît, bordûmankirina çend deverekên qeza Şingal ya ser bi Iraqê ve ji layê firokên şerî yên Tirkiya ve pêşêlkirina serweriya Iraqê ye û pêngavên ji wî corî xizmeta çi aliyekê nakin. Peyvdarê UN daxwaz jî li Enqere kir ku li ser mêza danûstandinan arîşeyên di navbera her du aliyan de çareser bikin. Ji layekê dî ve jî John Dorian di kongreyekê rojnamevanî de li Pentagon bi rêya peywendiyeka telefonî diyar kir, hêrişên Tirkiya li demjimêr du î spêdê li 25 î vê heyvê ji layê 26 firokên şerker yên ji cûrê F-16 bo ser Şingal û Qereçox encam dan û sebaret agehdarkirina hevpeymanan jî Dorian got, ew demebes nîne û bi tenê agehdarkirin bû, ew hemahengiye çaverênekirî bû ji layê Tirkiya ve. Herwesa Wezareta Derve ya Rûsya jî di beyanameyekê de ragihand, ew hêrişên Tirkiya dûdiliya Mosko zêdetir lê kiriye, bi taybetî ew hêrişên dijî hêzên Kurdî encam dayne ku ew hêzên Kurdî karîgertirîn hêzin şerî dijî çekdarên tîroristên DAIŞ dikin û egerê serekiyê şikestina wê rêkxirawa tîroristî ne li her du welatên Iraqê û Sûriya. Her di wê beyanameya Wezareta Derve ya Rûsya de hatiye, Hêrişên Tirkiya bo ser axa her du welatan pêşêlkirina serweriya her du welata ye û hêrişên ji wî corê jî cihê qebîlkirinê nîne. Ji layê xwe ve jî Brett McGurk nûnerê taybet ê Serokê Emrîka bo şerê dijî DAIŞ li pêgehê taybetê xwe li Twitterî ragihand, hêrişên Tirkiya ziyan gihandiye hevpişkên wan di şerê dijî DAIŞ de û der barê wê hêrişê jî dilgiraniya xwe gihandiye Tirkiya. Amaje bi wê çendê jî kir, hêrişên Tirkiya bo ser Şingal û Çiyayê Qereçox yê bajarê Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê ji layê hevpeymanan ve nehatîne pesendkirin.